Ji seta hevala min Dilşa, çîroka Dilşa li nexweşxanê ye, ji weşanên nûbiharê. Dayê li baxçeyê zarokan li cem mamoste ye. Bavo li televîzyonê temaşe dike û Dilşa di vê razê. Lêbelê ew ji kêfa ranazê, ji ber ku textê wê bi xişonek nû ye. Hema xwe xişt dike û xişt dike, bi dizî av û sabûnê li xişonekê dike da ku xweştir bişemite. Gurm! Ew qas zû dişemite ku li dolabê ket. Ay pir êşiya Dilşa digirî. Dixwaze biçe ba bavo, lê ji ber ku lingên wê diêşîn, nikare bimeşe. Lê baş bû ku bavo Dilşa bihîst. Ew tê balê û di cî de gazî ambûlansê dike. Dûr e, pişt re bavo telefonî baxçeyê zarokan dike da ku dayê bikaribe were nexweşxanê. Ambûlans Dilşayê û bavo dibe nexweşxanê. Dayê li hêviya wan e jî. Dilşa tişta bûyî dibêje, dayî jî jê re hêrs nabe. Ji ber çi? Ji ber ku rast dibêje û ji ber ku zarok e. Di nexweşxanê de dayê her tim li bal wê dimîne. Derziyekê li Dilşayê dixin, piçekî diêşe lêbelê êşên wê tev diçin. Divê röntgena lingê wê bêgirtin. Dilşayê di odeya röntgenê de li ser sedyeyekê hişk dirêj dikin. Cileke risasî datînin ser zikê wê, niha divê xwe nelivîne, nehejîne. Sindoqa mezin di odeya tarî de fîlmê hestiyên Dilşayê digire. Li ser fîlmê röntgenê doktor nîşanê Dilşayê dide ku hestî şikestî ye. Divê Dilşa bê emeliyatkirin. Roja din şeveqê Dilşayê tînin emeliyatxaneyê. Derziyekî li milê wê dixin, doktorekî fîstankesk maskeyekî datîne ser dev û pozê wê. Dilşa difikire meheqeq ez tevî maskê pir komîk xuya dikim. Dilşa ji maskê hilmeke xerîb digire, heta ku dikeve xewekê kûr û êdî pê nahese ku çawa doktor lingên wê diceribînin. Gava ku Dilşa hişyar dibe, dayê li balê rûniştî ye. Lingê Dilşayê di kilsa spî ya hişk de girêdayî ye, da ku hestiyê wê bi rehetî baş bibe. Dilşa dibe qey lingê wê wekî mûmyayekî xuya dike. Wê dibin ciyê zarokan. Ciyekî jî li cem Dilşayê didin dayê. Dilşa hê westiyayî û bêhal e. Baş e ku dayê li wir e, ew dikare li odeya Dilşayê razêjî. Peyre hemşîre Elîf ji bo germa laşê wê bipîve tê. Paşê divê Dilşa biçe tuwaletê, lê divê ew ra nebe ser piyan. Dayê bişkoka ku li ser text e, nîşanê wê dide ku bikaribe gazî hemşîreyê bike. Hemşîre Elîf pir qenc e. Ew leganeke vêl dixe binê Dilşayê ji bo ku bikaribe mîza xwe têde bike. Şeveqê Dilşa di nav nivînan de tê şûştin. Dayê wê dişo, Dilşa dibe qey ew pitik e. Di taştê de Dilşa nebirçiye. Bavo cil, firçeya diranan û hirçika Dilşayê anîye. Dûr e hemşîre Elîf cardin tê odê. Ew dibêje divê em xwîna te kontrol bikin û derziyê li milê Dilşayê dixe. Lêbelê qet nayêşe. Ew di xortomeke biçûk re xwînê dikişîne. Dilşa bi meraq lê dinêre. Di dawiyê de hemşîre Elîf bandeka rengîn datîne serê. Gava çend doktor û hemşîre dikevin odê, dayê ji Dilşayê re dibêje ev vîzîte ye. Her roj doktor tên ku bibînin ka zarok çawa ne. Ew herdem qencin. Bîsteka din wextê firavînê ye. Dilşa pir birçiye. Şansa wê heye xwarina ku jê hez dikir meqerne heye. Yani spagetî. Êvarê Xezalê tînin oda Dilşayê. Xezal ji zikê xwe emeliyat bûye. Divê îşev dayê li oda dayîkan razê. Ger ku tiştek biqewime, wê hemşîra şevê gazî dayê bike.
Piştî çend rojên din êdî nexweşxane ji Dilşayê re nexerîbe. Êdî Dilşa û Xezal hevalin, ne xema Dilşayê ku dayê êdî li malê jî razê yên. Ew her roj piştî nîvroyê tê Dilşayê dibîne û her gav hinek tiştên xweşik jê re tîne. Êvaran jî bavo jî tê dîtina wê. Divê her roj Dilşa li ser text hereketan bike. Kinêya fîzyoterapîst tê û şanî Dilşayê dide ka wê çi bike. Da ku lingên wê şikestî, dîsa baş bibe. Ji bo ku lingên wê ji ber vezelandinê bêxewet nemînin, lazim e Dilşa her duyan bile bitîne. Pir kêfa wê tê ku wê car din bikaribe bimeşe. Di dawiyê de lingê Dilşayê dixin kilseka hişk. Kinê nîşanê wê dide ka wê çawa bimeşe. Kinê fîzyoterapîst e. Divê di serî de giraniya xwe nede ser lingên xwe ji ber ku hestiyên wê hê hevnegirtine. Ji bona ku bikaribe xwe bide ser, jê re alîkarî lazim e. Pêşî nikaribû lê niha Dilşa dikare heta oda lîstikê bimeşe. Ew dixwaze biçe malê, ji xwe Xezal jî bisteke din wê ji nexweşxaneyê derkeve. Di dawiyê de bavo û dayo Dilşayê dibin malê, bavo ciyê dolaban guhertiye. Niha li wê derê koşeyeka rûniştinê heye. Dema ku Dilşa xwe xişt dike, heywanokên nerm wê hemêz dikin. Êdî ew naxwaze careka din bi av û sabûnê xişxişoka xwe biceribîne. Çîroka Dilşa li nexweşxaneyê jî wisa bû. Yanî serboriya keçikeke ku bi navê wî Dilşa ye, xwe dema ku xişxişxişt dike, laqê dolabê tê piyê wî dişkê wî li nexweşxaneyê radizê û dê û bavê wî jê re eleqedar dibin û li nexweşxanê keçikeka din ku bi navê Xezal e nas dike, pê re dibe heval, ev jî serboriya Dilşayê bû. Çîroka me li vêr temam bû.